Rejima Ased'dan pedane bi kuştina hejmarak mazın ji welatiyên Sûriyê yên ku hatibûn bin çavkirin kir. Tora Sûriyê ya mafê mirovan raportek belav kir ku têde ragihand ku 836 welatiyên Sûriyê li serdestê rejima Ased hatine terorkirin. Û rejim bi hezaran welatiyên Sûriyê girtine û çarenivîsa wan nediyare. Tora Sûriyê mafê mirovan di gulana sala 2018-an de ragihand bû ku jiyan ji dezdana 836 welatî nehatin belav kirin û tirmê wan ra destî malbatên wan nekirin û di raportê de hatibû belgekirin ku 7 zarok û jinek di nav wan de hebûn. Di raportê de hatiye hejmara rewşên belgekirî li parêzgehên Sûrî û hejmara ku li parêzgeha gundewarê Şamî hatibû tomarkirin 193 rewşin, 146 li parêzgeha Hemsê, 141 li parêzgeha Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê, 171 li parêzgeha Hemayê, 92 li Şama paytext, 78 rewş li parêzgeha Dirayê, 29 li parêzgeha Idlibê, 23 rewş li parêzgeha Ladiqiyê, 8 rewş li parêzgeha Helebê, 6 li parêzgeha Dêra Zorê û 3 rewş li parêzgeha Siwidayê hebûn. Tora Sûriya mafê mirovan tekes kir ku ev kiryarên rejima Esed li yasayên navdewletî bi tawan bi nav dikin. Heroha, di sala 2011-an de û 2012-an de piraniya sivîlan di zîndana Seyidnaya ya leşkerî de bûn. Her li gor raportê ku di nav 836 rewşên hatibûn encamdan, 22 xwepêşandanên şoreşa Sûriyê, 10 ciwan xwendevanên zankoyan û 2 endeziyar û 3 lîstikvanên topepiyê û 4 mamoste jiyana xwe ji dezane.